Wezîfe wezîfa hikûmetê ê berê tê mozif bûn ew sabittirê wekû dê daimî yê heta ana maaşê xwe distînin ê teqaid jî maaşê xwe nîzamî distîne heta ana wekû dê medmûntirê. Munezemat wedekî wekû dê demkî heye yanî muweqetê. Munezemat tên û dirin yanî ti bingeh ji war tune yê ev munezeme ji ku hatiye yanî ez bêjim li gor nerîna me a hikûmetê çêtir ji a çi tiştê nehbe. No a hikûmetê daimî ye û evê ana hatine Ti yanî çî ji war tune yî, ti asas tune yek ditirsin û belkî sê meha çar meha bişixule ew munezeme ji nifşke dibûn da bibe. Ji ber me nizan bêje esasê wa cê wa ji ku hatine kê û şandine. Êm di nerîna min de eno êm jî ez bêjim ez bê a hikûmetê çêtir in û a hikûmetê sabit e. Yanî wek bê xwedînekî mişkilak meror çêbê tiştik meror çêbê îcazakê bidin te tişkî ew perê han bîkûn wê ew pere maşî bin wê perê te bidin te. Beynema evê munezemata mero nizanê yanî ne ebedî ye fetrayê mueqet e erê perê gelek in bes mueqet e û dûr e meaş çiqa çiqa meaş hindik bê jî yanî erê meaş hindik e bes yanî wek bê ebedî ye. Leno a hikûmî ye tedê teqaud heye yanî weadê mero herê teqaud meaşê mero timî heye xwedênekê mirinik tê de hebe tiştik bê evaya timî yanî aîla mero wê wî meaşî bistînî beynema ev vê munezematê han abir e munezema ki fetra ki wê herê û. Di nerîna min de no tewzîfa ji aliyê hikûmetê ve ratib ew ratib e. Her bihabûn heye û esar her zêde dibin û her bilind dibin û ratib ne zêde dibe û ne em dibînin ziyadat hene. Yanî ziyadat in tiştên remzî ne, tiştên besît in. Hezar wereqeyî, 2000 tê ser ratib. Yanî tişkê ecêb bi muwatin re ferq dike. Ema ji aliyê munezemata de ez dihisim in û çêtir e. Çima ji ber ku ferqa dolar heye. Bi yekî wek min re. Ferq dike pê re. Yanî mistewa meaş li aliyê munezemata zêdetir e. Ji tewzîfê re yanî bêhtir îstiqbala wa heye. Ez dibînim çêtir e ji aliyê munezemata de. Ji aliyê hikûmî çêtir e bi gelekî. Wala ê me di nerîna min de ê hikûmî jî baş e û ê munezemata. Yanî ev jî îcabî û ewana jî. Ê hikûmî îcabiyatê êna û meselen teqaid heye. Vana gelekî baş e. Bes ê munezemata meha tu bişixulê bidin te wekî din tune yî. Û ê munezemata jî meaşê wana bilind î yanî baş e. Yanî hema ferqê dikine wekê hikûmî. Di warê menî nîzam berê dewletê ratib têra vî miletî nedikir. Îro ke vê mesrûfa ana û tu diştexilê tu bê dolar nizanî giya sêsedî, giya çarsedî. Kîsê şekir kîjan rojê çûyî deh û nîva û 11. Litra mazotê keva mehrûqat berê me li çileyê ke ev ratib çêra çi bike ke em di dewarê hikûmetê de bin. 20,000 wile 25,000 wile 50,000. Ema ke ana dikevî wextê anê Ev alîkariya van munezematê me însanî ku hatine vir gol û dûm bike û xidmeta vî miletî bike wela çêtir û qençtir e. Maaş hindik e. Em dixwazin maaş zêdetir be vê şeaba feqîr kîloya bacana 200 wereqî ye. Ratib 25,000 in. 25,000 çi fêde dike ji amir re, ji karkir re ê? Em dixwazin fêde bikin maaş bil muqabil ya bela me înxîfadê bikin van aliyê de temwînî ya bela maaş bilind bikin. Ez ber wilo a hikûmî ne baş bû lê a kurdî pir baş e. A munezemata maaşê wan bêtir heye, tewzîf bêtir heye, alîkarî bêtir û şexaliya kurdî mero diştexile ne erebî.